هکه هون دخوازن دیروکا وی هیم ببن دوی هونگوه بدن چیای وی سر بلند. دشتو زوزانین وین بیسینور قصر ویا دیروکی و دوی هونگوه بدن هلبستفان نمر احمد خوانی. ده همبیزا چیای خود وار سرهلدانان باجار آگری آنجی باجار آراراته. باجاری کو ناوی خوش چیای آگری یا کو یک چیاین ولکانیک دگره دکوه هریما سرحده. اف باجار بچیای خواه بقصر خواه دیروکی ایساق پاشا بدشت و زوزان خواه کردستان دغم ملینه. آگری به سرجمار خواه نیزی 200,000 کسان وک باجاره که کو پرانیاوی دبار خواه به جودکاری و خودی کرنا سوالان پیکدینه بالدکشینه. اف باجاره کو ج پیشگه حیا خوازای خودی دولمندین گرینگن به دیروگ و ناسنامه خواه لعرنگاریا مزوپوتامیای خودی جه کی تایبته. بریا کو ام قال دولمندین خوازایی و دیروکیین باجیر جوارا بکن ام دخوازن ده درباره آواهیا ویده چند تشتان جوارا بیشن. آگری جبر یک جباجارین حریما سرحدیه. خودی آواهیا رشهاییه. او جی تیواتی کو هون دکارن هر 14 سالان به تاوی خوشکبونین وان لور بجین. بهارا رنگین، هاوینا هینک، پاییزا به باران و زوستانا دجوار به رنگ و خوشکبونین خواه سال و دمین آگری دغملینن. هر دم سال آگری و دگوهیز خوشکبونک نو و دردکوال پیش پریوه. اف باجاری کو هر دم سالی بر رنگه که نومه پیشوازی دکه خودی گلک دولمندین خوازایی و دیروکیه. لیهن دولمندین خوازایی و دیروکیین وی هنکو دما پیو آگری در باست به هری پیش اوتین حشین ما. قصر ایساق پاشا، جیای آگریه و تربیه احمد خانی. از مامد حکم خوده ده کرمانج ده دولتا دنه ده آیا به چه وجهی مانه محروم بیل جمله جبو چه بونه محکوم و هاد بیجه نویسکار اوینا ممعوزین احمد خانی. بله
me pêşî xwest em we bibin li ser tirbeya fîlozofê navdar Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî yê xwedî gotinên ku îro jî mafdariya xwe diparêzin, piştî ku di rêwîtiya xwe ya vegotina rastiya mem û zîn de diçe li ser dîlovaniya xwe li vê tirbê de tê definkirin. Ji wê rojê heya îro jî her kesên ku tên agiriyê digerin, serî li goristana Afrînêrê mem û zîn didin û wî bi rêzdarî bibîrtînin. Dema mirov ji tirbeya Ehmedê Xanî derbasê qesra İshak Paşayê dibe, ew hestên ku mem û zîn di dilên xwe de jiyan kirine, parçeyek bandora xwe li ser mirov dihêle. Heke gotin agirî be, ciya û qesir bang li wê dikin û dibêjin, em bi hemû heybetiyên xwe li virin, wekî qesra İshak Paşa. لەگەڵ هەموو سەربۆریên xwe qesra kûçêkirina wê not û 9 sal dom kiriye, îro wekî stêrkeke ku li Rojhilatê navçeya Bazîdê dibiriqe. Qesra İshak Paşa gelek caran hatiye dagirkirin û gelek caran hatiye talankirin, lê dîsa jî wekî bi armanca çêkirina xwe îro serbilind e û rengîn e. Baxçeyê kerem û aslî çîroka evîndaran vedibêje ji mêvanên xwe re. Yên ku berê xwe didin qesra İshak Paşayê, qesir jî bi hemû dîrokiya xwe, bi kevir û nexşeyên xwe hembêza xwe vedike. Tirêjên rojê yên ku li dîwar û kevirên qesrê dikevin, wek zêrîn reng didin deşt û zozanên Bazî da agiriyê. Birc û berhemên dîrokî yên şaristaniya Urartuî. Roj hêdî hêdî wekî bi hezaran salan e careke din rûyê xwe nîşanê agiriyê dide. Lê berî her tiştî di destpêkê de çiyayê agiriyê tîrêjên rojê silav dike. Bi heybet û bilindahiya 16,854 metreyan çiyayê agiriyê, warê serhildêrên şopdarên azadiyê ye. Çiyayê agiriyê, ango em dikarin bêjin çiyayê Araratê bi hezar salan e li herêma Serhedê li welatê Rojê bi hemû heybetiya xwe
روژê silav dike. Ev çiyayê bilind û her tim bi berf, roj hatiye şahidiya qetliyamên dagirkeran jî kiriye, roj hatiye şahidiya serhildanên Kurdan jî kiriye û ji dildarên azadiyê re bûye welat, bûye war. Bûye stran ji dil herikiye. Bûye mijara helbest û çîrokên efsûnî. Kî dizane çend egît, çend zîlan li hember zulm û zordestiya serdestan pişta xwe dane çiyaya agiriyê. Kî dizane ev çiyayê serbilind û bi berf hembêza xwe ji çend çîrokên lehengî re vekiriye. Bêguman yên ku agiriyê we pêşwazî dikin ne tenê qesra îsaq paşa û çiyayê agiriyê. Heke rêya we bikeve navçeya Bazîdê, serdana gola masiyan jî ji bîr nekin. Ev gola ku dikeve navbera Bazîd û agiriyê bi bilindahiya xwe ya 2245 metre her demsalê dîmenên cuda pêşkeşî serderên xwe dike. Di mehên zivistanê de bi qeşeya ku digire, di mehên havînê de jî bi rengîniya ji esîmanan yek ji golên rengîn a Kurdistanê ye. Çend malbatên ku li rex vê golê dijîn ligel hemû zehmetiyên zivistana dijwar a agiriyê bi awayekî xwezayî jiyana xwe didomînin. Wekî gola Masiyan çemê Miradê yê ku ji nav sînorên bajêr re derbas dibe jî hem ji bo xwezayê hem jî ji bo şêniyên agiriyê çavkaniyeke girîng a xwezayî ye. Wekî me di mînaka gola Masiyan de dît, xwezeya agiriyê bi rastî jî bi awayekî destfekirî xweşikbûnên xwe ji me re pêşkeş dike. Mînakeke din a vêyekê jî germav in. Dema rêya we dikeve navçeya Giyadînê, di zivistana dijwar a bajêr de dengê kelakela ava germavên xwezayî tê bihîstin. Demsal zivistan be jî, havîn be jî, her sal bi sedan kes ji bo tenduristiyê berê xwe dide gihadîna agiriyê û di avên wan germavan de tenduristiyê hêvî dikin.
Ararat, Agirî, Ango bajarê serhildanê. Bi çiyayê xwe yê serbilind, bi demsalên xwe yên sar û rengîn, bi deşt û zozanên xwe yên bêsînor, bi çîrokên xwe yên efsûnî û bi xwezaya xwe ya rengîn herêma Serhedê dixemilîne. Belê, li aliyekî stêrka herêmê Qesra Sorbelek Îsaq Paşa, li aliyê din bi gotinên wî yê divê her tim li ber çavan bêgirtin tirbeya Ahmedê Xanî, berî hatina şevê li esîmanan reqsa rengan xwe pêşandanekî pêşkêşî şêniyên bajêr dike. Tirêjên rojê dema hêdî hêdî xwe vedişêrin, bêdengiyek jî bi tarîtiya êvarê re dikeve li nav kûçe û kolanên bajêr. Li hember desthilatdariya tarîtiya şevê, stêrkên li esîmanên Agiriyê bi ronahiyên xwe kûçe û kolanên bajêr ronî dikin.